Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana Xwedê Eze ve Celle suretê Yasîn de dibe Yasîn vel Qur'anil Hakîm inneke leminel murselîn ala siratin mustaqîm. Dibe ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dibe ez vê Qur'anê sûn dixwim tij pêxemberayî. Çawa ji Hezretî Adem û heta pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem 124,000 pêxember hatine tijî yek ji wayî û tijê dawî tiyê soneyî tijî ji pêxemberayî û tu ser riya rastî. Riya ku Xwedê şanî te daye tu ser wê riyeyî tu riya te jî rast e û ev Qur'ana ku nazil bûye jî Tenzîl el Ezîz el Rehîm ji terefê wî Rebbê ku Ezîz û Rehîm e hatiye ji te re. Yanî wî ji te re şiyandiye. Ne ku haşa weke wa muşrika digotine Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem digot kahinî, sihîrbazî, ev Qur'an te çûye cîkî dî aniye, Xwedê Teala dibe ev Qur'an ji terefê min ve nazilî ser te bûye, got çi? Litunzira qewmen ma unzira abauhum fehum gafilun. Ji bo te însana bitirsênê. Ew ehlê Mekkehê ne ew ne bavê wa nehatibûne tirsandin çunku pêxember piştî Hezretî İbrahîm aleyhisselam û Hezretî İsmaîl aleyhisselam ji wa re nehatibûn, zamanekî dirêj ketibû ara pêxembera û ehlê Mekkehê de riya heq şaş kiribûn ji bîr kiribûn. Xwedê Teala dibe ya hebîbê min ji bo te wa însana bitirsênê tu riya heq ji wa re bêjê ji ber wilo me te şiyandiye. Bêje Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dawa xwe ji wa însana re got, wa însana înat kir, îman neanî û şîrka xwe de dewam kirin. Xwedê Eze ve Celle gote Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got hebîbê min got wedrib lehum meselen ashabel qarye got mesela mînaka ashabul qarye bidewa. İz ca'ahel murselun got wextê got ew qasidê min çûne bawa hatine bawa wa însana jî înkara wa qasida kirin bê çi hate serê wa wê mînakê wê örnekê bidewa. Wê li gorî rîwayetê dibe zamanê Hezretî İsa aleyhisselam de Hezretî İsa sê heb qasidê xwe şiyan ne Antakya. Ev hataya govêga bağliyê Türkiye şiyan wî bajarî û çûne wî bajarî dawa Xwedê ji wa însana re gotin. Bêje dibe wextê ku çûne nû ketine nava bajar de li kêleka bajar yekî marangoz hebû navî Hebîb bû. Hebîbê Neccar êşa cuzamê pê re bû. Yani çerm derî hastalgî pê re hebû, ji ber ku ew nexweşî jî pê re hebû, ji bo bulaşmişî însana nebe xwe dabû dervayê bajar. Dibe wî jî ji pûta re îbadet kir, daîma daat kir, digo tewa pûta, digo min ji vê êşê xilas kin. Bêje dibe însanekî comerd bû, însanekî qenc bû, dibe heta gelira xwe. Ew gelira ku dihate jê re nîvî li zarokê xwe û mala xwe xerc dikir, nîvî jî yanî sozde diriya wa pûta de xerc dikir, diriya Xwedê de xerc dikir. Bêje wextê hatine balê meyzandin ku li ber heywanê xwe ya, wî jî wa nas kir ku va însan ne xerîb in, ku hûn bi xêr hatin, xêr li va dera hûn çi dikin, ku wela em qasidê Hezretî İsa ne, em însana dawetî bar riya Xwedê ve dikin. Ê ku pekî yani nîşaneke we, alameteke we, mucîzateke we heye ku em bahweriyê bo bênin, ku erê, ku însanê kor bê, însanê seqet bê, însanê uzurlî bê, em çi dikin, em dê bi izna Xwedê ew însan rehet dibin. Ê ku va êş min re jî heye, ka ji min re jî dua bikin, dibêjê re dua kirine û laşê wî rehet bûye. Piştî ku laşê wî rehet bûye, vî hebîbî îman aniye û ketiye riya Xwedê de û bûye tabi'ê wa. Piştre vana çûne nava bajar, ji însanê wir re, ji qiralê wir re riya Xwedê gotine, wa însana jî înkara wa kiriye. Gotiye Xwedê Teala ti carî însanê weke me pêxember olaraq naşênê. Şiyandibane wî melaîket naşênê, wî tiştine xerîb şênê. Wî jî însan ne wek weke me ne, hûn me dixapênin, hûn derûa dikin. Gotin ku wellahî em derûa nakin, em qasidê Hezretî Îsa ne, em hatine we dawetî ber ya Xwedê ve bikin. Wêje çiqa jev re gotin, jev bahwer nekirin, heta însanê wê dê ku ji vê dê herin hûn uxursiz in, hûn ê vêga bela û musîbetna bi ser me de ênin, ji vê derê herin. Wa jî ku wela uxursizî di we de ye. Wextê hûn îmanê neyênin, wê Xwedê Teala hemû belayê xwe bi ser we de şiyênê. Vêce dibê wextê ku qesda kuştina wa kirin, Hebîbê Necar bihîst ku va ew qasid di zor dirûmê de ne, Xwedê Ezze we Celle hîkaya wî jî dîse di Yasînê de ji me re dibêje, dibê we caa min aqsel medînetî reculun yes'a qale ya qewmî ittebi'ul murselîn. Bi bazdan Hate ba wa, goya qewmê min go bibine tabi'ê va qasida, evana pêxemberê Xwedê wa şiyandiye, evana qasidê Nebî Îsa ne, ser riya heqiyê ne, bibine tabi'ê wa. Ittebi'u men la yes'elukum ecre we hum muhtedun. Go ev însan tiştekî ji we naxwazin û li ser riya heq in, bibine tabi'ê wa. Wa ma liye la a'budu allezî fataranî we îleyhî turcaûn. Îca wa însana go ya Hebîb ti jî bûye tabi'ê va însana, ti jî misilman bûye. Halo ji wa re got, go çawa ew Rebbê go min xuliqandiye û rucû'a min bal ve ye, Çawa ez îbadetê jê re nakim? Eettexizu min dûnî alîheten î yuridnî'r-Rehmanu bidurrin la tugnî ennî şefa'etuhum şey'en we la yunqizûn. Got, Wextê ku Xwedê Teala zererekê bide min, ev pût û senem karin wê zerera Xwedê ji min defi' bikin. Yanî evana jî kevir in, dar in, ne karin feydê bidine xwe ne zererê bidine xwe. Wextê ku ez îbadetê Rebbê xwe nekim û Rebbê min ji min biqeherê, zererekê bidê min, ev pût karin alîkariyan bikin? Nikarin alîkariyan bikin. Înnî îzen lefî dalalin mubîn, Ku wextê ku ez riya Xwedê nemeşênim, ez ê kevime zerarê. Zerara min jî açiq e, ez ê kevime dalaletê. Ez mecbûr im îbadetê ji Rebbê xwe re bikim, ez wî nas bikim. Dibê wextê ku piştî ev gotin, ku Înnî amentu bî Rabbîkum fesmeûn, ku mezêne bibine şahid, Ku ez îman min bi Rebbê xwe anî, hûn jî his bikin. Hûn jî guhê xwe bidinê de, ez misliman im, min îman aniye û roja qiyametê jî da hûn tev bibine şahidê min. Wextê ku Hebîbê Necar îmana xwe got, wa însana bi nigê xwe pêlê kirin heta ku rovîkê wî di paşiyayî ve derketin. Wî qetil kirin, wî şehîd kirin, wî kuştin. Hineka dibê bi kevira danînê de heta ku wî şehîd kirin. Piştî ku şehîd bû, Xwedê Eze we Celle ji Hebîbê Necar re got Qîle duxulîl cenne. Jê re hate gotin, melaîketa jê re got, ku têkeve cennetê. Got te bi vê emelê xwe xwe bire cennetê. Ti ehlê cennetê yî, bikeve cennetê. Vêga hinek însan hene carna dibê cennet vêga nîne û ka cennet li ku ye, hava Xwedê Teala wextê Hebîbê Necar şehîd ketiye, Xwedê Teala gotiye jê re gotiye têkeve cennetê. Jê re hate gotin ku bikeve cennetê, Qale ya leyte qewmî ye'lemûn, wextê ku cennet bi çavê xwe dît, meyzan ku ketiye cennetê, got xwezî qewmê min jî zanîbana. Xwezî qewmê min jî heqîqet dîtibana, ew jî bi min re hatibane vê cennetê. Bîma ğefere lî Rabbî we ce'elenî minel mukremîn, Ku Rabbê min min efû kir û qedrê min girt, ez xistime vê cennetê, xwezî qewmê min jî zanîbana, ew jî bi min re hatibana, ketibana cennetê. Ema malesef. Qewmê wî îman neanî. Xwedê Teala jî sona wa ji me re wiha dibêje, Dibe we ma enzelna ala qewmî min ba'dî min cundun mine's-semâi we ma kunna munzilîn. Xwedê Teala dibe piştî vê olayê me esker neşiyandin, me melaîket neşiyandin. În kânet îllâ seyheten wâhîde, Dibe Cebraîl aleyhîsselam qîrek da, dengek da, feîzâ hum xamîdûn, heme çawa agir tefê. Dibe însanê wî zemanî jî ê ku li wê bolgê bûn, heme di kufra xwe de tefiyan, heme di ciyê xwe de mirin, heme yoq bûn, çûn. Bi çi? Bi dengekî. Yanî dengek ji asîmana bi ser wa de hat, Xwedê Teala bi wî dengî ew qewm helak kir. Vêca gelê misilmana, însan wextê riya Xwedê û riya pêxemberê Xwedê bimeşênê wê gihê heqîqetê, li vê dinyayê jî wê gihê miradê xwe û li wê dinyayê jî wê gihê mirada xwe. Wextê însan riya Xwedê û pêxemberê Xwedê nemeşênê, li vê dinyayê jî wê rezîl bê, wê li axretê jî rezîl bê. Çunku izzet û şeref ji misilmana re ya. Çunku însan tev zerarê de ne, ema însanê ku îman anîne û emelê salih kirine û wesiyeta heqiyê û wesiyeta sebrê lev kirine, ew însan di karê de ne. Ema ê ku îman neanîne û emelê pîs kirine û berê hevdane riya pîs, ewana jî zerer kiriye. Xwedê Teala me di rêçika însanê baş de, di rêçika pêxemberê xwe de bidê meşandin. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.